Rêveberiya giştiya saxlemiya Duhokê di Kongireyekê Rojnamevanî da derencamên lijna dîvçûnê lêdûr dûseya dest ji vekirina senaya du salî ji sedemê şaşiyekan ûjdarî dane xuya kirin. Rêveberê giştiyê saxlemiya Duhokê dibêje ku sena li heftê vê mehê ji ber nexweşiya zikçûn û dilrabûnê li nexweşxaneya Gulan li Akirê bû û li nava nexweşxanê hatiye nivandin û dîv da dayîk û babên wê li derveyê nexweşxanê Kanyûle bû danaye û dîv da dubare zivrîne ve ji bû nexweşxanê. Lêt nexweşxanê da destên wê diwarimin û dayîka wê çendîn caran perestaran bi wermîna destê wê haydar dikin. Lê ev haydariye dibe encam dimînin. Wekiya diyar ku kêm terxemîl vê çendê peyda bûye demê bi şevê destê wê warimtîn wan peristara bi cidî wernegirtî û her wesa demên ûjdar çûye xestê tûl sevên nexweşî nekiriye. Ev bûye egerê hindê heta roja paştir durustî xîn neçûye destê vê zarokê. Egerê neçûna xînê bû destê zarokê bîr gelek eger hebin. Egerê êkê heketû geleca Kanyûlê bû êkî çêkey bîte egerê hindê ku ihtimala hey texessura xînê çê bîtin nav demarê wê da. Egerê divê hişikbûn bîte sebebê hindê texessurê xînê çê bîte ve. Derbarey derencamên wan lijneyên dîvçûnê ji bo haletên beriya niha jiwana giyan ji dezdana kiçekê li qezaya Zaxû bêhûşbûna du kesên din ku taniha li holên çavderiyê dane. Rêveberê giştiyê saxlemiyê li Duhokê dibêjît bi tinê êk ji van her sê haletan ji sedemê şaşiyekan ûjdarî bûye. Wesa diyar bûye ku şwan her sê haleta du halet hiç kêm terxemiyan ûjdarî têda nebûye. An ku haleta wê rewşa wê ya nexweşiyê wî astî bûye ku heçî tiştê pêwîst bû hatiye kirin lê bûye encamê gîrûbûn û encamê tundiya haleta wê nûjdar neşane jiyana wan yan matirsiya ser jiyana wan durustî çareser bike. Rêveberê saxlemiya Duhokê got jî ku ew ê bi cidî kar bikin ji bo wê yekê baweriya di navbera welatiyan û kertê saxlemiyê bimînît. Pêk vedê karkên bû hindê ku mifaş xeletî werbigîne ve hevkarî gel xelkê me ye ku em hemî kar bikeyn û xutwastîn bû hindê em xizmeta vî xelkê bikeyne ve ku em bişên vî sistemî baştir lê bikeyne ve xizmetê baştir lê bikeyne ve peywendî navbera xelkî û doktorî û peristarî û kertê tendurustî baştir lê bikeyne. Di heyama pênc mehên derbasbûyî da çar haletên nexweşiyê peyda bibûn ku kesekê canê xwe dest daye û du kesên din jî taniha dibêhûşin û jê vekirina destê senayê jî li şazdeyê vê mehê ku li gorî gotina kes û karên wan ji sedemên şaşiyên nûjdarî bûyine. Lê saxlemiya Duhokê bi tinê du ji van haletan bi şaşiyên nûjdaran dizane. Dilşad Hîmû, NRT Duhok.